Radyoya Erya Teze beşeke bernamaya xwe dengbêj û hunermendên Kurd diyarî hunermenda bi nav û deng Aslîka Qadir dike. Nifşê me li ber dengê dengbêj û sazbendên Radyo Kurdî ya Êrêvanê mezin bûn. Bi van klam û awazan wê muzîka delal perwerde bûn. Me şîrnaya klam û awazên kurdî ji dengê van fehm kir. Şamilê Beko, Şeroyê Biro, Egîtê Cimo, Reşîdê Baso, Xelîlê Evdile, Egîtê Têcir, Memoyê Silo, Zadîna Şekir, Fatima Îsa, Karapêtê Xaço. Nav pir in. Em dikarin geleka bidine rêzê. Ji van her yek bi xisûsiya deng, awaz û klamên xwe ketine nava ruhê me. Van derî dengbêjiya kurdiyê resen li ber me vekirin û bûn nimûnê ji bo qîmetkirina deng û dengbêjên nû. Bê gilî em nav û keda dengbêjên xwe yên xwe şireta mezin ti car ji bîr nakin. Yek ji van dengbêja xwe Kubra Delal Hêja Aslîka Qadir e. Bi rastî jî bi deng û sefta xwe ye delal Aslîka Qadir şîrnayî û rûnayî, xweşî û şayî dike rihê gudarvana. Aslîka Qadir bi riya Radyo Yêrêvanê bûye mêvana mala bi mîlyonan Kurd da, deng û awazê wê kete her maleke Kurdistanê, dilê her evdekî Kurd. Aslîka Qadir bi strana Welatê me Kurdistan e bi nav û deng bû. Ev yek ji rêzên van hunermendên Kurd e yên ku têne nasîn û têne hezkirin. Aslîka Qadir sala 1945 li gundê Axdara ya herêma Elegezê ji dayik bûye. Dibistana navîn ya gundê xwe qedand. Piştî çend sala Aslîka Qadir bi malbeta xwe koçî Êrêvanê dibin û li vê derê zanîngehê dixwîne. Li zanîngehê zimanê ermenî, ziman û wêjeya farsî diqedîne. Aslîk xanim mixdariya 22 salan mamostatiyê dike. Di şeş salên dawî yê mamostatiyê bi wayekî pispor cihê xwe di Wezareta Çand û Perwerdaya Ermenîstanê de digire. Piştî hilweşîna Yektiya Sovyetê Aslîka Qadir dest ji Ermenîstanê berdide û li Ewropayê cîwar dibe. Li wê derê jî Lorîna Avas û Kubra xwe berdewam dike. Îro jî li Ewropayê ev dev ji muzîkê bernedaye, konsertê xwe darê dixe û di Newrozan de stranên xwe pêşkêşî temaşevana dike. Gudarên ezîz niha gudariya stranên Aslîka Qadir bikin. Ew roj ne roja Xwedê be bi qonaxê me ten tayê jêrîne Gurê beraka kilan û goran şilan û seqetan gulek berî bedena Mihemed Elî serê Tîgran dana. Wey le mala bavê xirab bê kesek te dim tê le mala te xwe bigerîne hay lê de hay lê hay lê hay lê hay lê de hay lê hay lê hay lê hay lê hay lê Meke metê meke bêîmanê meke cegê meke kezebê meke firûdê meke agirê kulê beyt û caxê lo mala bavê xwe xe de cinyazê bavê taro Mehmedê Elî Begê siyarê Tîgran yes xew ta meydanê xirab neke. Canım la me kuştine ser karê sexîrê. Asmo menal Bextê min o menal Çavê reş belek tekneke kendal Şevek şevê payîza Wezê ber serê birîndarê mala bavê Dê canim la bûme cî û belgî berpa. Bihara vî welatî çiqas zû tê Dêranim la bihara vî welatî çiqas zû tê Erdî kose ye erdî pasax ye Hey lo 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 bi navî hûr tê Cêrda mala şego bira xêrê wayê nevîne ye Hey lo lo şveta gurê sivatê Zo zo bûne seranserî dêranim lo gezê wana dûtê Qasimo menal berxê min o menal Çavê reş belek tekneke kendal Şevek şevê payîza wezê ber serê birîndarê mala bavê Dêranim la bûme cî û belgî berpar. Gel ber gelê Qasimê nayê meyra Geran e dêranim la girtiye devê çayê Gel ber gelê Qasimê nayê meyra Serekê siyara Gula nêçîrvane dêranim la girtiye devê çayê De şevek şevê payîza wezê ber serê Birîndarê mala bavê rûniştime Dikim nakim dêranim la birîne kûre kewlê nayê Qasimo menal berxê min o menal Çavê reş belek tekneke kendal Şevek şevê payîza wezê ber serê birîndarê mala bavê Dêranim la bûme cî û belgî berpar. Guhdarên ezîz, veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.